Bismillahirrahmanirrahim. Bênerê têja û xoştivî ez Doktor Fersed Mer'î me berdewamîn ser pêşkêşkirina bernameyê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behs keyin ka çawa Selaheddîn bûye wezîrê Misrê ser wextê dewleta Fatimî ya Ubeydî. Wezîrî wextî yanî mensibê vê gavê serokê wezîra. Piştî mamê wî Esedîn Şêrko sala 564 emrê Xwedê kirî bi êşageriyê ewa diviya ev ê li dewr berê wî êk mencî bû mencebî bû êk harimî xalê Selahedînî bû ev ê dewr berê wî geret xurt bûn ewa gotî em dê Selahedînî danên emrê wî 32 sala yê biçîk e û em dê tehakûmê te dakeyin ew tiştê me vêt ew dê bi me bicihînêt ev her sêkê dî ev ê li dewr berê wî xurt bûn Munafese nabeyne we hebû, hevrikî nabeyne we de hebû. Got em dê Selahedînî danin yê biçîk e, çi xîbre nîne, li gel mambê xwe ya hatî. E. Selahedîn dana kêra wezîr. Hatî boya wezîr, keyfa xelîfê Fatimî el Azid Billah, xelîfê dumayekê Fatimî ya, tabî xelîfa Fatimî ya 14 xelîfe hebûn, yê dumayekê ev Azid Billah he, ev mensiba 564 da Selahedînî û nav derket. Selahedînî rabû hinde îcraat kirin. Nûredîn Mehmûdî digotê tu yê çewêrê min şolekê bi te hey. Tu hêdî hêdiyeke bi şey mezhebê şîa lawaz ke û mezhebê suna qewî ke me xerezeka pê hey. Em divêt Misrê bi zivrîne ve careka dî bi zivrîne mezhebê sunnî. Çimkî ev 200 sal e Misir ya ji mezhebê sunnî derketî ya bûye mezhebê îsmaîlî û ev mezhebe gelekî xeter e ser asayîşa îslamê û ser xîlafeta îslamê ya Ebasî. Ji Nûredîn Mehmûdî gelek fişar li ser Selahedînî dikirin wextê çêbûyî. Du sê pîlanek hatine kirin. Pîlana êkê êkê Yemenî ye gote Emmar el Yemenî ew pîlanek çêkir. Rabo gote Salîbiya Xaçperesta gote werine Skenderiyê. Gote Selahedînî Xaçperest hatin dê Skenderiyê dagîr ken. Ewa got Selahedîn di leşkerekî firekete wirê, di leşkerî wî zeîf bit em diçin dor zivrîn û Selahedînî kujîn. Îna Selahedînî quwetek fire kir ev xwe neçû mal vêrê û ewî zanî ku pîlaneka hey. Û şiya Skenderiyê nehlit nekefte destê Xaçperestê de û rabû Emar el Yemenî û hevalet wî kuştin. Selahedîn gelekî zîrek bû, bi cur'et jî bû kuştin. Gelek vê gavê tavênê bêjin bo çi Emar el Yemenî kuşt, Emar el Yemenî xiyaneta uzma lê kir, heke ewî nekuştba ew da wî kuşt. Piştî wê êkê dî hey bêjinê Mu'temen el Xilafe. Mu'temen el Xilafe gotê el Tawaşî. Tawaşî ev ew bûn, evêt mesûlêt gotê el Xisyan yanî eve çûne nik herîma, nik jinka eve yet nemêr bûn, eve çûne nik jinka ku da bi îtîbar nemêr in, hîmayeta jinka dikir û xulamîniya wa jinkêt herîmê dikir yet xelîfey. Eve nav tarîxa Îslamê de eve ya heye ev tişte. Mu'temen el Xilafey pîlaneka dî dane Ku ewî çi kir? Ewî rabû namek firê kir, wastey êkê cî, gote Melikê Beytilmeqdisê Xaçperêsa Emûrî êkê, gotê ez hez kem tu bêt hewara min û em di pîlanekê de yên Selahedînî kujîn. Ew qasidê ku Mu'temel Xilafey firê kir, name kiret di ber gora xwe re, kiret ber gora xwe re û deketî. Heresekê Selahedînî Sehkirê ev gore bi çekê ewê diye, yanî şikek jê bir. Îna wextê teftîş kirî, ew name tê de dît. Sehketê êkî ji ya firê kirî, Mu'temen el Xilafe ya firê kirî ku pîlanekê çêken ku Emûrî êkê ji Beyt el Meqdis ji Qudsê bêta Misrê, bêta ser hudûdê Misrê û Selahedîn dê leşkerî firê ketê, Selahedîn careka dî dê leşkerî wî kesamî tenê karî kariyê biket, ew dê kujin. Îna Selahedînî leşker firê kirê de Mu'temen revî, çût hinde qesrê xîlafê ve xwe veşart. Îna Selahedîn nerişte xwarê hetandek firê kirinê, ew Mu'temen el-Xîlafe kuşt û serî bû Selahedînî îna. Vê gavê gele Misrê tavêne çingî Mu'temen el-Xîlafe kuşt. Mu'temen el-Xîlafe xiyaneteke mezin kir. Wextê Selahedînî Mu'temen el-Xîlafe kuştî, 50,000 cindiyet leşkerê Sudaniyê hebûn. Evêt reş li wêr hebûn, bêje dibêjinê el ceyşê Sudanî an leşkerê Sudanî. Qesd ne pê Sudana vê gavê ye, qesd pê ew e di bin Misrê de heta Efrîqya hemiyê heta rexê Muhît el Atlantî wê hemiyê digoteva ez Sudan yanî evêt di bin Sehrayê de. Ava 50,000 bûn. Ev e pêk ve hêriş kire Selahedînî ku Selahedînî bikujin û leşkerê wî. Leşkerê Selahedînî yê kêm bû ne gelek bû. Hinde Kurd ew dibêjinê zêde dibêjinê Kurdêt azad, Kurdêt ehraşkî re hatibûn, ji nav ewdiyê hatibûn. Ji mintaqa Hekarî ji Kurdistanê tu şi bêjî ji dilê Kurdistanê tawara wî hatibûn berî wê gavê. Û tiştekê dî jî baştir birayê wî Toranşah berî wê gavê gotibû Nureddînê birayê min Toranşah birayê wî şû mastir bû tawarê firê kiribû. Wextê ev hatine Selahedînê Selahedînî kire hawar gotê tawara min werin. Îna Îsa li Hekarî û cemaetê xwe û Qereqoş ev hemî mewalîd wî bûn. Ewî du memalîk hebûn. Memalîkêt wî digotê memalîk yanî ev Tirkêt xulamêt wî digotê memalîk es-Selahiyye tabiî wî bûn. Û hindek. Ma malekî dijî Esedî bûn. Eva her du kaharî kir û şerekê mezin çêbû. Exleb ji wan Sûdaniya kuştin û şiyan ji wê pîlanê xwe qurtal ken û Îsal Hekarî û hevalê wî Evêt Hekarî hemiya harîkariya wî kir û şiya xwe ji pîlana mezin xilas ket û gelek ji wan hatine kuştin û revîn. Sulta û desthilat kete destî de û Azad Bîllah bo ewê dî yanî tu çi dibêjî bo liabekê dilepê wî de. Û Nuredîn Mehmûdî gotê Selahedîn îlana xîlafa Ebasî bike. Îna gotê babo Azad Bîllah yên sax e bila bimirit bila nezanit ku me milkê wî û babê tî pîşgirî ev xwedê mirit weke mir ez dê xîlafê îlan kem xîlafa Ebasî. Selahedîn gelekê dilnazik bû. Rast e bo xayina û dijmina yê tund bû. Bes wekî di gelekê dilnazik bû û nehêla îlana xîlafê nekir heta Azid Bîllah xelîfê Fatimê dumakî ev xwe mirî şinîka Selahedînî îlana xîlafê kir ya Ebasî û Misir careka dî zivrande hezîra Ehl-i Sunne wel Cemae û rebit kir bi xîlafa Ebasî ve.